Li bajarê Amûdê û li navenda Kemal Derwîş ya Rewşenbîrî pêşingehek ya tabloyên hunerî hat amadekirin. Ev pêşingeh ji 48 tabloyan hatin amadekirin bi pînosên resas û rengên avî û bi rengekî gelekî rind û xweşik hatin pêşkêşkirin ji xelkên hatibûn vê pêşingehê. Maret bi vî rengî ku li Amûdê tên xuyakirin zarok ku bi vî karê radibin tişkî cêgelkî serbilindayê hûn dixwazin ji kesî wilo mewhîbe li ba wan hebe derkevin xwe bidin xuyakirin heta ku zarok bin keç bin xort bin çûk bin mezin bin spas ser vî karê wan karkî gelkî direstê cê serbilindayê yanî zarokin bi vî karê radibin tişkî cê gelkî serbilindayê ev mewhîbê wilo li ba wan in hûn spasiya wan dikin û spasiya dayik û bavê wan dikin. Ev karê gewr hat amadekirin bi pînosê zarokekî 10 salî yê tê naskirin bi navê Rewan Ebdurehman yê ku wiha ji me re axivî. Îro ev merada duwa ji mir ve dibe ez tenê tê dişarikînim. Car merada a berî wê ez sînema şewitî tê dişarikand ez û 16 hevalê xwe bes ev merada ewil ez tenê tê dişarikînim teb'an bi alîkariya navenda û ada adaê kom navenda Kemal Derwîş ez hatim 48 lewhê xwe tê diqedimandine heşt lewhe ê me êm bi elwanê me êm xweskiz biresimînim bi qedimî ji hevalê xwe re wana û çel lewhe bi qelma risas. Rewan nikarîbû bigiha vî karê han bê alîkariya dê û bavê wî yê ku guh dan kurê xwe û alîkarî pêr kirin ta ku giha vê asta han. Bavê Rewan Ebdurehman ew xwe hunermendkî biçûk e diresimî li ser tabloya. Emrî wî çar salî bû. Bi rasteyî me alîkarî pêr dikir mû cawî. Me ew ev mewhîba hanê girin û dirisimand. Ew xwe li kêleka resm jî çilo dikir li kemanê muzîkê hez dikir li kemanê dixist. Li ser resma jî me biçûkanî de ji emrê çar salî de me jêr qelem û defter pir danîn û me em gelekî ser teabî me gelekî alîkarî pê kir. Çi merada li Amûdê li Kwîdekê çêdibû me di wî dibirê. Ez wê baweriyê de me çi miletê heye ser zaroka û ser xorta tê avakirin. Em jî em dixwazin vî tiştî em pêk bînin. Em zarokê xwe em zarokin ser zanebûnê, ser qenciyê, ser başiyê, em ser her tiştê qenc ava bikin. Gisibe welatkî me welatekî pir mezin bi xortê xwe yî qenc bê avakirin. Û em layê min 10 salî ye. Ev mewhîbe li cem heye. Em dixwazin vê mewhîbê pêr bilind bikin û pêr mezin bikin. Rewan zarokekî jîrek e û tê xwestin ji partiyan û saziyên civaka sivîl ku guh bidin wî ta ku ew jî negihê hevalên xwe yê ku penaber bûn û reviyan ji bajarê xwe. Ji bo wî bernama Ark Raman Hiso, Amûdê.